Bi nêzîkbûna Supayê Sûriya Demokrat û Qelxana Furat ji layekî û rejima Sûriya ji layekê dî ve bo bajêrê Bab hindî dî girîngiya wî bajêrî zêdetir kiriye û şerê bi destveînana axa zêdetir û pêşveçûnên zêdetir bo kontrolkirina wî bajêrî bûye pêkola serekî ya wan her sê hêzan. Girîngiya Bab di wê çendê de Kontrolkirina wî bajarî dê bîte egerê vekirina dergehekê mezin bo kontrolkirina hemî wan deveran ku li Reqe û Dêrelzor di destê DAIŞ de ne. Eger Tirkiye dest bi ser wî bajarî de bigirît, ev e sinûrê xwe digel Sûriya gelek pêstir diketin û arîşeyeka hinda mezin li sinûrê xwe nabînîtin û dişêt ji rûyê siyasî û serbazî ve her demekê bixwazît pêngava xwe bihavêjîtin û bibîte fişarek li ser Sûriya. Lê eger rejema Sûriya destî bi ser bajarê Bab de bigirîtin, ev e bakurê rojhelatê Heleb bo wan dê xwarineka sinahî bîtin ku dest bi ser de bigirîtin û paşan beref rojavayê Heleb jî biçîtin. Ev e ji bilî wê çendê ku DAIŞ bi timamî li wan deveran lawaz diketin. Hevdem rawestandina hêrişan bo ser firokexaneya Mengo dergehê Ezaz dibîte egerê ragirtina deverên sinûrî digel Tirkiya bo leşkerê Sûriya Demokrat jî ku şervanên Kurd pêşengiyê diken û Emrîka jî piştevaniyê lê diketin, sinûrê desthilata wan zêdetir dibîtin û ew hêzên ku bi regez xelkê wê deverê ne dê axa xwe rizgar ken. Hêzên Qelxana Forat bi piştevaniya Tirkiya pêş. Rewiyê dikin. Armanca wan ya serekî kontrolkirina 500 kîlometrên çargoşe li sinûrê Tirkiya. Diyar e ev e armanca serekî ya desthilatdarên Tirkiya ye û bi nêrîna wan kontrolkirina Bab armanca wan li serkeftinê nêzîk diketin. Dîsan Tirkiya dixwazît bi kontrolkirina bajarê Bab armanca serekî û dîrokiya Hêzên Sûriya Demokrat ji nav bibin ku pêk ve girêdana Efrîn û Kobanê ye. Hemî armanca Tirkiya jî ew e ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê pês nekevin. Ji bilî Tirkiya û leşkerê Sûriya Demokrat û rejima Sûriya, Emrîka û Rûsya jî bi rêya wan sê hêzan dixwazin armancên xwe bi dest ve bînin. Rûsya dixwazît bi hemahengiyê digel Tirkiya û rejima Sûriya ew devere bibine armanca wê ya serekî. Emrîka jî dixwazît bi hevpeymaniyê digel Hêzên Sûriya Demokrat rêkeftin digel Tirkiya hevsengiya hêza xwe biparêzîtin. Li dîv bûçûna şarezan, her demê DAIŞ devera Bab ji dest da, êdî dê destpêkeka baş bît bo dûmayê înan bi êkcariya wê grûpê li nav axa Sûriya. Çunkî hêzên dî dê bi ser reqe de zal bin û bi tinê Dêril Zûr dê bîte devera çarenivîssaza DAIŞ li Sûriya.